Belê temaşevanên hêja em ê niha bêhtir rewşa penaberên bajarê Kobanê ku penaberî Tirkiya bûne em ê bêhtir ji we re zelal bikin em bizanibin bê ka rewşa xwe yî rojana ka çawa birêve dibin. Biriya Brahîm Bozan endamê xwecehiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Kobanê wê ji Sirûcê bi me re bê. Dem baş kak Brahîm destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin ku niha hejmarek mezin ji Kurdên Kobanê koçberî Tirkiya bûna. Yanî ew hejmara mezin dikare ji me re bide xuyakirin bê çawa niha rewşa xwe birêve dibin. Miletê Kobanê bi 80% jê penaber bê derbasê Tirkiyê dibe ye li qismê mezin li bajarê Sirûcê ye ê dijî li Urfa û duwestana li Eyntabê li Antakya va mileta î li Çar'an e î li Hedîqan e î li Camiyan e qismek jî bela dibe ye ew penaberê me berê li ku pêş me de hatibine wir milet nîkir sîhaf dikine. Milet bi hezaran e jor taxê her kesî rê bi sedhezaran derbas e Tirkiyê divê ye. Rewşa wan gelekî xerab e û hîn mixeyem jî tune nin li şara wan lê belediya Sirûcê û belediya dî Tirkî yardim dikin ev xwarinê ji wan re diqedimînin ew betaniya tînin li şara wan ê ku milet wan dibe malan lê edet ji vê hawî pir meztir e edet pir derbas dibe jor taqatê alemê hîr e yanî heta mixeyemat nêne vegirtin û minezimatê duwelî Dî tedexul nekin va weda gelekî zehmet e. Kaka Mihemed xwarin bibore Brahîm ji ku derê ji ware tê? Yanî rêxistin ji ware tênin çawa ye ji aliyê Tirkiya ve ji ware tê? Xwarin belediyatê Tirkî jî diqedimînin û cemiyatê xêrî di em bi walê Urfa re rûniştin serî penaberan heta niha tu muşkila xwarinê pir tune hikûmet Tirkî vê wacibê radibê û belediyatê xwe û cemiyat Raz ne lê milet gelekî çar ane. Belê. Wan dibine mekteban, dibine camiyan û gelekî çar ane. Belê. Kak Îbrahîm li gor hin jêderan ku hejmara van penaberan gihiştiye nêzîkî 200,000 kesî. Yanî ev hejmar rast e, tiştek wilo heye zêdetir a kêmtir e heger tu ji me ragihînî. Ededê ku derbas bû ji hezarî rê heta niha di walî Urfa got 120,000 e reqem bi du xwe nizanim. Lê miletê gundan bi tuneyî derbas bûye. Niha DAIŞ li Henûl Xerbî Kobanê şeş heft kîlometr maye, li Qulbeyê Kobanê 12 kîlometr maye, li Şerqê Kobanê şeş heft kîlometr maye. Hemû gundê ku ketine bin seytera DAIŞ ewna gî derbasê Koban Tirkiyê bûne û tevan miletê bajêr 80% ew jî derbas bûye. Di bajêr de maye kesê ku berxwe didine û muqawemeyê dikine xwe Hîmayê Şebiyê û xortê ku berxwe didin dikine ewna mane bajêr de. Zarok û jin teqrîben miyê bi miyê derbas bûne, hinek eşxas li wir mane. Belê, ew kese derbas nabin, sedem çi ye yanî? Yanî ji ber çi destpêkê de sînor li pêşiya we hat vekirin û vê dawiyê biryar hat ku bê girtin? Yanî ti agahî derbarê vê yekê li cem we tune ne? Sînor niha em ê ser sînora mutesel bûn, hinek li gundê Kazikan dorê 3000 4000 însan niha li wir sekinî û hîro sê rone bê xwarin in. Me niha bang kira minezimatan elfa ji vir heta êvarê hinek wecbatê cahiz ji wan re em bişînin. Mintiqa Kazikan a Kobanê jî hinek bi zorê qapî vekir, hinek derbas bûn, hinek hatin. Va du ro sê ro milet giran derbas dikine. Belê. Yanî rewşa zaroka di her demê de û bi taybet di dema şeran de yanî rewşek cuda ye ji kesê mezin. Rewşa zarokan ha çawa birêve çê ew kesê ku pêwîstiya wan bi şîr heye, Pêwîstiya we bi ew tiştê taybet yanî rewşa wan bi çawa birêve çê? Yanî miletek 100,000 li şar abê û li camiya bê temen girîng tê li qadê li şar abê wê weda wan çi bê? Zarok, jin, kal, pîr ser şar anin. Kobanî bê xwedî ye. Kobanî bê xwedî dare ye. Miletê Kobanê ê bi wir ve ji bimîne miletê Kobanê tev çû. 150,000 însan li şer de çê wera. Zarok şer anin, pîr şer anin, alem rêva dimire ye. Kak Îbrahîm, ji aliyê Îtîlafa Sûrî ti alîkarî hatine pêşkêşkirin ji penaberê Kobanê re? Îtîlafa Sûrî niha xwe têlefûnê min kir, ez wan re niştemam. Misada biqedimîne û niha me re netiqîne û ku çi îmkanî wan hebe wê biqedimîne. Niha we ji min re lêxist, em di îctima'ê de bi wan re ne. Cûdê xwe dikin ya teqsîr nakine zanî. Bes hecmê ew ê pir mezin e. Yanî hecmê dinê mifacaa çêbû. Ne nû rê 3000 hat û 4000 hat alem çavkê. 120,000 filanî dirya sêrya derbas bûye. Yanî giran e ser giyan bes wacibê xwe re dibine. Belê gelek spas em bihêvîne ku rewşa va penabera hinekî baş bibê li cihê xwe vegerin. Gelek spas ji bo Brahîm Bozan endamê xwecehiya ENKSê ji Kobanê li ser sînor ji Sirûcê tu bi me re bûyî gelek spas.